Ridwan Hemê berî niha bazirganekî mezin û xwedî kargeheke cil û bergan bû. Lê ji ber xerabûna rewşa aborî û kêmbûna bazirganiya cil û bergên nû, ew veguhêriya bazirganiya cil û bergên bikarhatî ên Ewropî. Ridwan dibêje, Karîna xelkê yên kirînê nemaye. Loma rêjaya mezin ji xelkê berê xwe didin kirîna cil û bergên bikarhatî. Milet quwe şîrayê zeyîf e yanî zemanekî li Kobanê te dî heyt sala berê bi sed munezema li Kobanê hebûn. Niha wele munezemak heye û tune ez nizanim belkî yek heye ya di hene. Milet teban e yanî wed'ê iqtisadî tiştek tune, deam tune, milet feqîr e, şixul tune. Yanî bi hezara însan koçber dibe dirivê xwe li behran diqelibîne, li hudûdan diqelibîne dirivê yanî tiştek tune. Welîzalek yanî milet nikane here bikire cilê ne. Belavbûna dikanên cil û bergên bikarhatî bandor li bazara herîmî, bazirganiya cil û bergên nûjen, kargehên cilan kiriye. Xwediyên dikanan dibêjin ku karê wan sekiniye û karsaziya wan gelekî kêm bûye û bûye sedema rawestandina xebatên bazirganî û aborî li deverê. Felîzolek got, E dişkên, memele dişkên li vê derê çi dibin? 70% meamilê me ê em bên li Rojava û Sûriyê tevayî gişkî rabûn derketine derva. Ji ber ku hîmaye ji wan re heye. Balê iqtisadê bajaran dikuje. Li her bajaran memnû e balê têkeve illa yek yek risqetê xwe hene tiştine mieyen tînin belkî. Bes li cem me Rojava gişkî yanî balê zirar dayê gişkî ye. Li Kobanê bi tenê zêdetirî sed dukanên kincên bikarhatî ji bilî firoşgehên ku li ser pêyariyan belav bûne hene. Xwediyên van kel û pelan dibêjin ku derfetên kar nînin û ji bo vê bazirganî serîmaneke mezin jî hewce nake. Loma jî Ji bo dabara jiyana xwe bikin berê xwe didin vê bazirganiyê. Sota ez nikom derkevin em bên derkevin şixulî mehan û erêna vî karî em nikarin. Aşta me va bolênan danîn sem xatirî him em jî pê reza riziq bibin him millet jî pê riziq bibe. Mecbûr in yani em. Ratibî ekterî peyan ratibî xwe milyoneke, milyoneke çi bike? Filtekî niha te dikirî mesela 300 e, milet nikane. Fetê ê balî, balîya 25 in, în ket erê dibira pênc erê yanî. Ew milet sebî wanî yanî. Balî wanî vebû sebî ku yardimê milet re bibe. Bazirganiya cil û pêlavên bikarhatî bûye şûrekî dûdevî. Ji hêlekê ve alîkariya neşteciyan dike ku pêdeviyên xwe bi buhayekî erzan guncewe li gorî dahatên xwe yê aborî dabîn bikin. Li aliyekî din, li gor bazirganan bandorê li ser aboriyê dike û derfetên xebatên bazirganî û aborî kêm dike. Ridwan jî zirara vê bazirganî tekez dike û hêvî dike ku rewş baştir bibe û çalakiyên aborî li herêmê vegere, da ku careke din vegere avakirina kargeha xwe û bazirganiya bi cil û bergên nûjen. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanê.